Dêlberam dêlber ez ya te me Wan çavê te reş dildarê te me Dêlberam dêlber hezkiriyê te me Wan çavê te reş dildarê te me Wez ne xerîb im pismamê te me Ne dûr im nêzik cînarê te me Bibêjî nebêjî mêvanê te me Wez ne xerîb im pismamê te me Ne dûr im nêzik cînarê te me Bibêjî nebêjî mêvanê te me. Dîlberam dîlber çûbû beravê Kinc û mincan şûştî raxist ber tavê Dîlberam dîlber çûbû beravê Kinc û mincan şûştî raxist ser tavê Ramûsanek bo xêra dê bavê Dîlberam dîlber ez ya te me Wan çavê te yê reş dildarê te me Wez ne xerîb im pismamê te me Ne dûr im nêzik cînarê te me Bibêjî nebêjî mêvanê te me. Belê belê xwişk û birayên Kurd. Dîsa hemiya silav dikim dim îvareka baş û te baş in înşallah. Îro jî dîsa xwarineke nû navê vê xwarinê belûha kurdî belûhe belûha hûn zanin ev sawarê hûrik tê de ye maxdenîz tê de ye yanê ay piranî rûn ev li rûnê zeytûnan çêdibe yanê berdaqek berdaqek li rûnê zeytûnan tê de ye. Xaskiya rûnê me Efrînê be, zeytûnê Efrînê biya. Lê mixabin hîra Efrîna dela ketiya bin destê çetayan. Çi bikin? Em ê rok înşallah Kurdistana xwe azad bikin, Efrîna me yê vegere were destê me keve, destê miletê me keve. Ev belûhe, di belûhê de sawarê hûrik min gotî, îsot tê de ne, kîmyon tê de ye, rûnê zeytûna tê de ye, mexdenîs tê de ye û pîvazê kesk, pîvazê Hêşin, piyazê jî tê de ne. Û di ber de jî hûn dîsa tirşo heye, firengî hene, îsot hene. Û ev jî em dibên marol, ez nizanim hûn çi dibên, hûn ê hene alîkariyan bikin di komentaran de. Ev almanî dibin Fingerfood. Fingerfood yani tişteka bi destan tê xwarin. Ne weke xwarineke erebî ye, xwarineke kurdî ye, galê xwarineke modern e û xweş e. Û ez ê hema tarîfa wê jî a mesela Ez ê wisa bikim û ev wisa tê xwarin, ev wisa tê xwarin. Hmm. Gelek xweş e. Bijî xwarina Kurdî. Bijî Kurd û Kurdistan. Şeveke xweş û geş bo we xweştirê we.